Kurdên Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja bi nan û bi xwê ne yanî binêrin. Birayên xwe li beşên din yên Kurdistanê bi tenê nahêlin. Li ku derê metirsî li ser kîjan Kurdî çêbibe, li kîjan beşî be, xwe gihandine wê derê. Hîn jî li ser piyan in Kurd li Rojavayê Kurdistanê li dijî êrişan xwedî li roj li Başûrê Kurdistanê derdikevin. Hûn dizanin ev demeke Başûrê Kurdistanê rastî êrişan tê. Li Rojava ji zarokan bigirin heta bi kesên bi temen ala Kurdistanê rakirine û daketine xwepêşandanan. Dibêjin bi mirin û mayînê em li gel te ne ey Başûrê Kurdistanê. Kobanê, Kirkêlegê, Amûdê, Qamişlo, bajarên din li Rojava bêdeng neman. Ji bo piştgiriya Başûrê Kurdistanê jî hemû li ser piya bûn. Êrîşên terorê li Hewlêrê, li Duhokê, li Silêmaniyê bi ber dikevin ser Herêma Kurdistanê. Amûdê ye. Lê belê li ser Amedê ye, li ser Qamişlo ye, li ser Mehabadê ye. Ji ber vê yekê. Serok Nêçîrvan Barzanî, bira gewre Mesrûr Barzanî, Serok Mesûd Barzanî. Amed Kurdistan e, Sêwas Kurdistan e, Qersê Kurdistan e. Ev jî dîmenên Kobanê ne. Temaşevanên hêja hûn dibînin li wê derê jî xelkê ala Kurdistanê rakiriye, daketine kolanê û piştgiriya xwe ji bo Başûrê Kurdistanê tîne ziman. Li ser Herêma Kurdistanê ew şerî şermezar dikin, derketin Kobanê êrişê şermezar bikin. İnşallah bi xweşî li ser Kurdistanê derbas bê mudereb in û serkeftinê em ji wan re dixwazin.